Ez ê tiştekî ji we re bêjim. Ji duh ve serê xelkê li ser rizgarkirina bajarê Minbicê bi rastî tevlîhev bûye. Temaşevanên hêja. Berî dest bi bultenê bikim dixwazim çend tiştan bînim ser ziman. Duh bi sedan kesan nûçe û dîmen belav kirin û gotin HSD ketiye Minbicê, serê xelkê tevlîhev kiribûn û gotibûn HSD Minbic rizgar kir. Tiştekî wiha tune ye, divê mirov rast bêje. HSD derdora 13 kîlometran dûrî Minbicê ye. Şer di navbera wan û çekdaran de heye lê li ser Facebookê Minbic hatibû rizgarkirin. Dilê mirov bixwaze tiştek e û rastiya li ser erdê tiştekî din e. Yanî bira saykolojiya xelkê, psîkolojiya xelkê tevlî hev nebe. Eger hûn piştrast nebin, tiştekî ne belav bikin ne jî bawer bikin bi rastî. Meselen binêrin, rojê bi sedan nûçe digihên navenda nûçeyan ya Rûdawê. Lê heta em 100% piştrast nebin, Dema belav nakin yanî em. Mesela dema ku Rûdawê nûçeyek belav kir jî êdî ji rastbûna wê nûçeyê bêxem bin. Yani dema ku tên bi vê derê li hemberî we disekinim, eger ez bi xwe ji nûçeyekê bawer nakim, wê nadim we jî. Tiştê ku di derbarê Minbicê de çêdibe ev e. Yani tiştê herî dawî ji we re dibêjim. Çekdar gelekî ji bendava Teşrînê Ji Sedê Teşrînê bi dûr ketine. Rast e. Yanî çiqasî bi dûr ketine? Derdora 10-11 kîlometran ji bendavê ji Sed bi dûr ketine. Hêzên Encûmena Serbazî ya Minbicê ku hêzeke HSD'ê ye, çend gund li derdora bendavê Teşrînê jî kontrol kirin. Niha xeter li ser bendavê nemaye yanî. Li gorî dîmenên ku ji derdora Minbicê hatine bi dest xistin, Şer di navbera çekdaran û hêzên Sûriya Demokratîk de heta niha heye. Ev nûçe jî ji bo xelkê Kobanê wê gelekî xweş be. Dîmenên taybet ji nava bajarê Kobanê gihîştine Rûdawê. Di dîmenan de diyar dibe ku hêzeke artêşa Amerîkî li nava bajêr digere. Hêza Amerîkî li bajarê Kobanê ye. Êdî li bajarê Kobanê bi cî dibe. Kesên ku dîmen ji Rûdawê re şandine dibêjin îro serê sibê derdora saet 9 hêza Amerîkî gihîşte nava bajarê Kobanê. Hûn dibînin panzêra hêzê Amerîkî ye bi ala Amerîkî di nava bajêr de digere. Doh jî hêzeke Amerîkî ji Iraqê ber bi Rojavayê Kurdistanê ve çûbû. Û derbasî aliyê din yê sînor bûbû, yanî derbasî aliyê Rojavayê Kurdistanê bûbû. Piştî zêdebûna gef û tehdîdên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê bi taybetî Kobanê, edî liv û tevgera hêzên Amerîkî li wê deverê gelekî zêde bûye. Ev jî dîmenên taybet yên Rûdawê ne, temaşevanên me ji me re şandine, destê wan yek bi yek sax be. Şandarê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî UN ji bo Sûriyê Geir Pedersen di derbarê pêşhatên serbazî yên Rojavayê Kurdistanê de û bendava Teşrînê de û şerê ku li Minbicê dibe dî daxuyanî da. Hûn dizanin ew şandarê taybet yê Neteweyên Yekbûyê ji bo Sûriyê ji dema destpêkirina şerê Sûriyê ve gelek şander hatine guhertin. Ev Pederson yekem yanî dawî şander e. Dike nake bi rastî nikare wî şer nikaribû yanî wî şerî rawestîne heta ku şer negihîşte Şamê êdî krîza Esed bimîne nemîne hebû, krîza yanî hikûmeta Esed ya hikûmeteke şer'î ye yan ne şer'î ye, rewa ye yan ne rewa ye. Li Cinêfê gelek civîn çêbûn, li New Yorkê gelek civîn çêbûn lê nikarîbûn bigihên encamekê. Piştî ku HTŞ'ê derbasî Şamê bû dest danî ser hukm, Pederson piştra carê yekemîn piştî Esed derbasî Şamê bû li gel Ehmed Şer'a civiya xwestin êdî 22 54 were cîbicî kirin û hilbijartin çêbibin û ev hikûmeta gunahê hikûmeteke katî be û piştre êdî di encama hilbijartinan de êdî kîjan kî çawa tê hilbijartin êdî li gora wê hikûmeta Sûriyê were birêvebirin û destûrek ji bo wî welatî çêbibe. Pederson çi dibêje? Dibêje pêwîst e çareseriyeke siyasî di navbera HSD'ê û çekdarên Artêşa Niştimanî de bê dîtin. Artêşa Niştimanî hêzeke opozisyona Sûriyê ye. Dibêje nabe şer û alozî der aloziyên serbazî di navbera her du aliyan de berdewam bikin û dirêj bibin, divê dawî lê were, yanî şer çênebe. Pederson got ew aloziya di navbera HSD û Artêşa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ve li Sûriyê eger berdewam bike wê kareseteke mezin bi xwe re bîne. Dibêje pêwîst e danûstandineke rast li gel pirsa Bakur û Rojhilatê Sûrî bê kirin ku di bin kontrola Kurdan de ye. Her wiha got pêwîst e ji bo çareseriyên siyasî hemû alî nerm nêzikî mijarê bikin. Doh şandeke Encûmena Kurdî ENKS'ê li gel Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî civiyabû. Me behs kir, me bi pele û nûçe dan. Di civînê de nûnerên Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî amade bûn. Li gorî daxuyaniyên HSD'ê û daxuyaniya ENKS'ê civîn erênî baş derbas bûye û wê di rojên bê de jî dîsa hevdîtin bêne kirin. Hevkarê min Husên Omer di podcasta xwe ya îro de ku li ser Radyoya Rûdawê belav dibe, vê hefteyê behsa girîngiya hewldanên Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî kirin ji bo nêzikirina aliyên siyasî yên Kurdî. Li beşekî li wê podcastê temaşe bikin. Li vê derê em dixwazin tiştekî giring bêjin bi rastî gerek hemû aliyê Kurd giringiya vê yekê bizanibin. Ev her du aliyên ku bûne navbênkar di navbera ENKS û PNK û aliyê Kurdî de ne di dewletê normal in ne de di dewletê piçûçk in. Yek zilhêza yekemîn a cîhanê ye, Emerîka ye. Ya duwem jî Ferensa ye ku welatekî zilhêz e, endamê daîmî yê Encûmena Asayîşa Navdewletî ye. Di ser wiro re jî Ferensa bi fi'lî rêbera Yekîtiya Ewropa ye, serkêşa Yekîtiya Ewropa ye di warê siyasî û serbazî de. Rast e di nav Yekîtiya Ewropa de Elmanya zilhêzeke aborî ye, hêza aborî a yekem e. Lê di warê serbazî û siyasî û diplomasî de bi rastî piştî derketina Brîtanya bi taybet ji Yekîtiya Ewropa, Ferensa serkêşiya Yekîtiya Ewropa dike. Bêje wextê dewleteke weke Amerîka zilhêza yekê bi hevqas quwet li navçeyê heye û zilhêzeke weke Ferensa ku nûneratiya tevaniya Ewropa dike tên ser xetê dixwazin aliyê kurdî nêzîkî hev bikin ji aliyekî ve û ji aliyekî ve jî dan û standin û heta hin fişarê jî li Tirkiya dikin ji bo gefê xwe li kurdan nekin. Ev destkefteke mezin e. Ev nîşaneke mezin e ya danûstandinê bi doza kurdî û bi hebûna gelê kurd li Rojavayê Kurdistanê de. Çima vê dibêjim? Ez bi rastî bêjim ez hin cara hest dikim ku aliyê kurdî girîngiya vê yekê nizanin yan jî li ber çavan nagirin, nabê aliyê siyasî ê kurd bi sifkatî, bi sistayî, bi metirşî li gel Amerîka û Ferensa di vê dosyeyê de reftar bikin. Divê ew hewlên ku têne dayîn, ew pêşinyarên ku têne kirin, ew destpêşxeriyên ku Amerîka û Ferensa dike ji bo yekrêziya aliyê Kurd, ji aliyê Kurdî ve zor bi cediyet bêne girtin û zor bi rêz û teqdîr û îhtîram pê re were teamulkirin û bi demeke zû û bi lez û bê westan û bê xavî û bê sistî Bersivdana wan hewla hebe. Piştevaniyeke navdewletî gelekî mezin ji bo doza Kurd û aliyên Kurdî di van rojê talî de hate nîşankirin. Wezareta Derve ya Amerîka, Wezareta Berevaniyê ya Amerîka, Rawêjkarê Esayîşa Netewî ya Amerîka, Serok.